Merhaba. Çawa ne? Baş e. Ev çend metroye? Şeş. Şeş. Ama hefte. Evet. Teş. Tam bikî? He, em ê tam bik bes ne bişa kemî. Ey baş. Zave jî ji mala Fatimê ne? Zave jî bin ji mala Fatimê wir. Wî cinsiyetê de var. Me cinsî dayî wan bûn ji malbatê. Lê mîvanekî me yê ezîz helbestvanê Kurd. Feratê merdê merheba ji te re tu bi xêr hatî. Temaşvanê me yê ezîz îro jî ax welat li devera Hesekê ye bi 20 kîlometr em ketine bakurê bajarê Hesekê. Gundek li vir heye sê navê wê hene. Jê re dibêjin Til Şerqî ya jî Girê Rojhilat ya jî Şercî. Ev gund ê mala Fatimê ye. Lê bi taybet em bêjin îro hemû gundê mala Fatimê xatûpî hev kirine, berê xwe dane vê gundî. Di vê bihara xweş de seyran e, govend û kêf û xweşî ye îro li gundê Rojhilat. Hemî civiyane xwarina xwe bi hev re çêkirine, her kes hatiye vê gundî. Me jî meraq kir ax welat em derbasî gund bibin. Ka em binin çima sê navê wê hene. Navkî kurdî ye. Em bêjin navê din ji ku hatine? Ji ber ku du gir li vir hene, girek li vê gundî ye, girê din jî li gundê Bekwe. Yek rojava ye, yek jî em bêjin rojhilat e. Temeşvanên me! Lê tiştê herî pîroz di vê gundî de ye, ew çi ye? Ev jî mezelê şehîda ye. Mezelê şehîd Mesûdê Fatimê. Bi me re bin, em ê bi hev re hinî derbasî gund bibin, hin dîrok, hin taybetmendiya vê gundî, hin jî em binêrin ji kengî de mala Fatimê, şahiyê wan, kêfxweşiyê wan bi hev re derbas dikin. Bi me re bin, kerem kin. Temaşevanê me, em niha li gundê Til Şerqî ne. Yanê Girê Rojhilat. Gundê Rojavayê Kurdistanê ji Dêrikê de bigir heya Efrînê. Ya tu biner dema Osmaniya duya xistine Tirkî ya jî dema em bêjin rejîma Behsa xistine Erebî. Lê navê wan Kurdî ne. Ji xwe bernama me jî em li vê digerin. Yani em dixwazin dîroka Kurdî a resen rast bikin. Em ê hinekî bi hev re jî gund nas bikin ji Doktor Dilgeş. Merheba ji we re. Merheba ser çava. Ez îro pir kêfxweş im. Îro mala Fatimê gîl vir levdû civiyan e. Îro jî Newrozeke şahîkê mezin e we çêkiriye. Rast. Em jî bi xêrhatina we dikin wek Kenala Rojava û ser vê bernama xweş ku dîroka herêmê û gundê herêmê dîsakê wisa vedigerîne em bêjin zindî dike. Bi rastî wek buhara îsal gelekî xweş bû. Em jî wekî malbat niha em hatine îro Li vê derkê em civiyane, li hev herîn, em wek malbat li gundê xwe dicivin. Her carê her demekê li gundekê yanî em tên. Bi rastî jî sax be doktor. Bi rastî jî gelekî xweş e. Niha ev çend sal e da em bêjin hemû eşîrên em bêjin Rojavayê Kurdistanê ji xwe re şayigê çêdikin. Em bêjin 21 Azarê ew Newroza Kurda ye. Lê ev jî a malbetê, a eşîrê gelekî baş wek te gotî jî biharekî gelekî xweş Îsal derketî. Ji xwe ez çûbûm Efrînê, ji Efrînê nehatime. Li Efrînê jî gelekî bihar xweş derketî li Kobanê, li Cizîrê, li hemû Rojavayê Kurdistanê. Lê hîro jî em hinekî behsa dîrokê bikin. Me got navê gund. Ji xwe te got navê gund niha arma wê li ser rê danîne Til Şerqî. Bi rastî ev gundaya em bêjin yanî Wekî hemî gundê ê Rojavayê Kurdistanê, wekî te got jî dewleta Tirk wextê Osmaniya Tirk û piştî wê Ereb jî gelek navê gunda guhertin yanî. Yek ji vê ev gundaya jî, ev jî Girê Rojhilat, Gir Rojhilat wekî gundekê malbata Fatimê ev gundayê zû di yanî berî sed salî dir vê derkê ev gundaya girtinî yanî wekî malbat. Em li herêmê wekî malbat xwedî şeş gund in yanî Birîva û Zirmer, Qîra, Girê Rojhilat û Qolo û Eqrebiyê ev xwedî xwedî şeş gund in. Em vê derkê hinek erdê me di hundirê Geveka jî de heye. Wekî malbat em herêmê ne zû de em li herêmê ne. Belê. Gotina mala Fatimê ji ku hatiye? Yanî bapîrê me çêtir zanin bes gorî ku ji me re hat. Tamam em ê ji wan bipirsin. Em hinekî te baş e enê ev te dî niha ji bo nifşê nû zanibin navê gund ji ku hatî. Belkî niha em ê ê temenmezin her kes zanê. Lê em bêjin nifşê dûvara ji bo ev ji bibe dîrokek niha tiştê wî dibêjin ev dibe belge. Yanî bi sedî sala bi hezarê sala jerê ê navê wê bîne. Çawa em dibêjin behsa gundên me Rojavayê Kurdistanê bikim wek gundê em bêjin gundekî li Tirbaspiyê. Em çû gund navê got Himara. Dema got navê Himara çi hatî? Em ketin dû navê xwe hemû mar e. Erê. Ne? Erê wisa. Yani min hemî gundê me wilo ne. Cana te dî cîranê me Ereb hene. Wan baş bi Kurdî lefza wan devoka baş vêr dernakeve nav bi cîkî din de dere. Ê ema ema rast bibê ev dîroka gund û baş yani. Saeta we jî xweş yani. Em ê werin hinekî ba te jî. Apê Azad em hinekî behsa gund bikin. Ev gundê bêjin kî ava kir? Xitiyarê me ava kirin. Navê wan? Navê wan Hecî Îbrahîm û Hecî Mihemed, Hecî Hisên. Birê hebûn? Birê hebûn û zarok ehfad ehfadê wan çêbûn. Taban îxtiyarê me ê ê ehfadê wan jî çûn yanî kes nema yanî teqrîben kes nema. Ew sê bira bevra ji ku derê hatin? Ji em ji Gulîca ewilî em da li Gulîca bûn berî 200 salî. Yani Amûdê da? He. Berî 200 salî bêtir jî belkî çêbû. Em Gulîca bûn em hatin dor me û Zilmer me ava kir û dor û ca îxtiyarê me tedî hatin vê derê xwedî pez bûn xwedî şîv bûn li vê derê ca ava kirin ev gundaya. Ev jî taban em reqemê em nikarin bêjin zêdî 100 salî çêbû yanî. Ev dîroka me ciyê Kurda ye va. Erê yanî reqem nayê gotin. He reqem yanî em reqemekî wilo bêjin ew yanî îxtiyarê me hatine vê derê berî bû yanî xwedî pez bûn. Beriya Mêrdînê. Beriya Mêrdînê rehmetî û ava kirin û vê derê man û îxtiyarê me û xelkê jî hinekî yanî feqîr jî hebûn li gund avayî gund gelkî ava bû mezin bû gund. Yani gund yani tsewer yani gund di camî lê bûn, di melle lê bûn, dikan lê hebûn, feqîr lê hebûn. Yani dişuxulîn, di muxtar bûn. Yani gund mezin bû yani. Dawud di muxtar ew navê wan? Hecî Dawud û Hecî Mecîd. Oda mêvana jî hebû? Oda mêvana yek cî ana hîn heyî. A kê ye? A Hecî Dawud e. Û a apê me yî jî Hecî Mecîd jî awa avakirî bes ehmal bûyî yanî. Ehmal bûyî mewcûd hîn way esaretê hîn way şipyayî yanî. Yani wê demê de gund çend mal bû? Gund zêdî sed malî bû. Sed mal. Zêdî sed malî bûn. Ji ber çawa ji te re bêjim yanî mehela dikan lê hebûn Camî lê hebûn, di camî lê bûn, di mele bûn yanî edet pir bû. Alem ji xwe re dişixulîn li vê derê kar dikirin li cem îxtiyarê me wan. Êg li ber pez bûn, êg zîraet dikirin, ê wekî di. Ê piştî fedrakê te dî ca şerê wilo Kurdan kî bû çî bû. Yanî muhareba me bû û ca ew alema a êk feqîr nema nanî jê hat xwestin ê di çû hecirî çû bajêra û ê me jî dan dû wan yanî bi rastî yanî wê çaxê heta me nikarîbûn dar me daniyana ye memnû bû. Heta dara biçin dîsa qedexe bû. Ha qedexe bû. Tu wekî di tiştin di tu biçînî yanî ji xeynî ceh û genim çênab tu biçînî. Yanî sedema em bêjin derketina milet Çûnin bajêr ew bû. He ew bû. Dibistan hebû medrese? He hebû medrese hebû. Cîwarê me kiş dihatin cem me gundê dê şerqî ê Rohlat Xaşûka û Seyid Elî û Nûrkê Xirbeğezal Atêş ev gund bin dana kiş dihatin cem me tenê hebû. Medrese hebû cem me dihatin cem me vê. Em bêjin di gundê we de em bêjin ê çûne xwendine çûne cama Çiqa kes hebûn? Yanî wekî malbat em bêjin textorê me gelek hene, muhendisê me hene, wekî di yanî xwendevan in. Ustazê me hene, mamoste hene. Bapîrê me jî yanî muhamî ne yanî me gelek ji wan hene xwendine, muhamî bûn, zane bûn. Yanî çiqas kes yanî em bêjin heye. Yanî ê ji berî qonax te nav zimanê kurdî nifşê nû bi zimanê kurdî dixwînin, zanîngeha Rojava dixwînin. Lê em bêjin nifşê kevin. Yanî nifşê kevin gorî ku ez dizanim bi bi em bêjin bi hereketê kurdî re ê destpêkê wextê cegorxwîn wan hebûn hereketê kurdî çêbûn. Şuîtî jî hat gelek ji wan şuîtî jî û gelek jî hereketê kurdî şoreşa Mele Mistefa Berzanî wekî malbat wê çaxê destek kir tevlî bûn û xwendevan bûn jî yanî camia jî dixwendin yanî apê me yê niha mezin hene em wana yanî hene em siyasetmedar bûn jî û me tim jî wekî wekî malbat. Yanî apê me Ezedîn, Ebdulfetah, em bêjin Mihemed Şak. Evana zarokê wan vana xwendevan bûn. Yanî Mehmûd Cuma em bêjin xwendevan bûn. Yanî evana li bêjin dibistana dixwendin û zane bûn û bi şoreşê Kurdî jî yanî hemî şoreşê ku hatin şoreşa Tevgera Azadiya Kurdistanê jî wekî malbat tevlî bû. Û 13 şehîdê xwe nî tevlî gerîla hene û ji xwe hûn dizanin jî yanî sisiyê meha dihat 1016 DAIŞ xwe di dawetekî malbatê teqand 34 însanê me ê malbatê taybet şehîd ketin. Heta ana jî şoreşgerê me di nav de hene wekî dijî wekî malbat yanî em piranî xwe li hereketê kurdî digirtin yanî em bêjin milê çûna me ji dervî mesela milê Şamê û vana zêde tune bû wekî sekin wekî wekî malbatên din lê ema Xwe li gundê xwe girtin û xwe li bajarê xwe girtin. Û piştî wê na jî nîvşê nû jî yanî piraniya xwe xwendevan in. Piraniya xwe xwendevan in û tîcaretê jî dikin. Yanî em li Hesekê, li Qamişlo, li Amûdê em hene yanî. Û li gund jî ji xwe em debara xwe bi erdê xwe jî dikin. Erdê we jî vire ne? Berê e. Em zîraeta xwe dikin e. Bes wek min ji te re got yanî şerê Kurda dibû bi şekil am yanî. Ne no em exes aîla me tenê yanî. Şerê Kurda dibû yanî nedihiştin tişkî ava bike, ne rixsetek didan te, nedihiştin te tişkî di gundê xwe de ava bike. Ava befir çawa av? Av walla av ne gelekî yanî av. Yanî ava te dî em dibêjin gundê nêzî Hesekê hemî ava wan şor e. Yanî talbûn e ser pişkek şorbûn tê heye yanî. Yanî bes mecbûrî yanî dihat vexwarin. Te vexwarin? E mecbûrî dihat vexwarin. Tehle nikî. E wilo talbûn e. Talbûn der. Bes berê yanî av heywanê xwe jê yanî çîk dikirin, wan vedixwar yanî dimeşiya yanî heyat ser dimeşiya. Anha Win car di nikarin gundê xwe ava bikin. Em bêjin niha rastî jî dema ez derbasî gund bûm ev çend sal ez doktor jiyan bûm. Gelek em bêjin gundiyê we li vir me dixwast em werin gundê we digot kes tê tine li gund. Giştî vala bûye. Rast. Ê niha ez derbasî gund bûm piraniya mal xerab bûne. Ama xwedî vê mala jî wînine. Wî car di hewa nade gundê xwe ava bike. Walla berê ana dîs vay ana tu derkevti wiyalî binere ana wa dîs em dest avayayî dikin inşallah em ê kiş inşallah em ê vegerin. Bikin dar. Em e nêta me heye yanî meşrûekî wilo heye em ê bikin dar. Baş. Yanî ji me re bi ji ji dosta re bi kî bê yanî. Ji bo nifşê ji bo zarokê we Ew jî werin her roja eynê yanî karibin. Gundê me vekirî ji hemû nasar ji hemû dostar yanî. Em ê şala me meşrûek heye me bikin dar û kî tê jî em mêvanê me ne. Em ê werin bin mêvanê we. Ser çavê me. Em pirsa dawiyê ji xalê xwe bikin. Em werin ba pê Reşat. Gotina mala Fatimê. Niha wî bi xwe ji kijan eşîrê ne? Em ji bi eşîra Began e. Tinatîn em tinatîn. Bi eslê me em tinatîn. Belê. Ama ji war bêjin mala Fatimê. Ez ji me dibêjim mala Fatimê. Ê ew em dixwazin wê ji me re şirove bikê. Tinatê mesela tinatê gelekî ji dûr e. Na em behsa mala Fatimê dikin. Yani ew navê Fatimê ji ku hat? Navê Fatimê Îsa kalkê bavê min bû. Cêr digot Îsê Fatimê. Ca wî bû, pîrka wî bû, bi debita min zanî. Yani Yanek jinek jê hatî bû? Jinek jê hatî bû, qey zilamê belkî wefat kiribû, zarokê xwe xwedî kirin, meşhûr bû. Anka gelek aîle li mentîqeyê hene ku nê wan bi navê pîrekan yani. Bi navê jina. Bi rastî jî jinê Kurd yani di dîroka Kurda de timî xwe îspat kirî. Yani taybet vê şoreşê de jî em bêjin bi seda pekrewanê me çêbûn. Yani jinê Kurd her niha li pêş e yani. Yani ji berê de jinê Kurd niha ber gelek cara em digerin dibêjin ev dar jinekê ava çandiye navê vê darê Eyş e. Yani ya jî bi navê Ayrek Tewtî. Baş e em gelek spasiyê we dikin. Serçava. Doktor tu daha tişkî zêde bêjî? Erê we te pirs kir ji apê min ser dîroka malbatê wilo apê min şîrove kir em yanî ji herbê ne tinatî ne gor bapîrê me ji me gotin apê me lê mezin e yanî berî zû de kevn e dîrokekî pir kevn e bi rastî wekî Omeriya yanî cihê Omeriya em hatine ji herbê Li vê derkê xwe malbat xwe ser malbata yanî wekî eşîr xwe li hev digirtin xwe li malbata deqoriya girtin. Yanî hinekî me wekî deqoriyê yanî em bêjin. Nêzî 50 salî li gel Deqorya ji dîroka 1900 heta heta 1950 em Deqorya re bûn lê em bi eslê xwe Omerîn. Em Omerîn û li vê derkê jî mijara Fatimê û Îsa û yanî wekî dibêjin malbata Fatimê yanî te dî Kurd em bêjin insanekî yanî texmîna me Îsa insanekî cîhatî bû. Bi zarokê xwe ev gundana giş girtin, ev tevgereya kir. Bavê wî tune bû, digotin kurê Fatimê yanî ana mesela hinek insan hebin jî carna dayika xwe tên naskirin. Ser vî esasî wek dibêjin malbata Fatimê bi vî rengî hat diyarkirin malbata Fatimê. Baş im gelek spasî we dikin. Mala ava be. Temaşvanên me, gera me li gundê Til Şerqî ye, bi kurdî yanê Girê Rojilhat e. Mala Fatimê me got îro derbasî vê gundî bûne, hemî ji xwe re şahîkê çêdikin, lê li vir mezelekî şehîda heye, goristana Şehîd Mesûd Fatimê heye. Me xwest hinekî em derbasî nav goristanê jî bin, ji ber ku di rojekê şahiyê de gelek kes ji mala Fatimê şehîd ketin û li gunda jî mezelekî şehîda çêkirin û niha jî em bêjin milet hin li şahiyê ye, hinek jî derbasî nav tirbê zarokê xwe bûne. Em ê bi hev re derbasî ka binêrin çend şehîd çêbûn, ev bûyera çawa qewimî? Bi me re bin. Rehma xwe Xwedê lê bê, li hemû şehîdên me bê. Şehîd namirin. Serê we sax bin. Sax bin, şehîd namirin. Mamoste Kawa, em hîro em nezanin diyarîk xwe şahî ye, diyarîk xwe jî xemgînî ye. Wî jî hatin ser gurê zarokê xwe. Ev bûyer çawa çêbû, di kijan demê de bû? Dikanekî ji me re şirove bikê. Rast e. Hûn bi xêr hatin kanala Rojava li cihê pîroz. Hûn bi xêr û selametî hatin hûn û ekîbê xwe, taximê xwe. Rast e ev bûyereke hezîn e. Sisiyê meha deha 2016 çêbû. Çend mehkî din wê bibe deh sal. Goristana a Medeniyayê a malbata Mala Fatimeyê di 16 di yekî DAIŞ'î hat xwe di daweta malbatê de teqand. Di netîca wê de 36 şehîd çêbûn û 140 birîndar û sisê muaq man erdê. Hemî ji mala Fatimê ne? Piranî ji mala Fatimê bûn. Daweta mala Fatimê bûn. Helbetî hinek cîran, dost ew jî mêvanê dawetê bûn û hinek xwarzê bi xaletî. Yanî him xwarziyê me re, him xaletiyê me re, cîranê me re, dostê me re ew jî hinek hebûn. Lê piranî yanî dawet a mala a malbata Fatimê bû, şehîdê pir 26 27 şehîd ê malbatê bûn û neh dehkî din jî ê merva û dosta û nasa bûn. 140 birîndar çêbûn û sê man muaq. DAIŞ kir di sisiyê meha deha de wek me got. DAIŞ ev malbat bi zanebûn hedef girt. Ji tarîxa wê nî welatparêziyê a netewiya Kurdî ji dehê sala ê berê û Şoreşa Rojava de jî helbetî malbatê welatparêz cihê xwe Şoreşa Rojava jî girtin wek vê malbatê fe dijmin xetitand gol Hesekê meczerak bi komî çêke yanî çi qeysî Kurd ser hev bin malbat ser hev bin xwe di wan biteqîne ji bo wî hejmara qurbaniya bêtir be. Gelek dawet di eynê deqê de di xetekê de bûn di bajarê Hesekê, kêleka bajarê Hesekê du dawet, sê dawet, çar dawetê din salê daweta hebûn. Neçûn wan, neçûn wan sala, neçûn salên dîtir. Bi zanebûn îstixbarata xwe, malûmatê xwe standibûn û haziriya xwe jêr kiribûn û saet neh kêm 20 deq, neh kêm 20 deq ê şevê milet pir bû. Malbat gelek hatibû û xwe teqandin. Em em ev ê Di nîvê dawetê de. Daweta me xwe teqandin ji ber nas kirin ev sal e daweta mala Fatimê tê de çê dibe. Wê şevê xwe teqandin. Reş şevek reş bû. Rû reşiyek dîrokê bû. Rastî xemgînek mezin bû. Heta ana hîn ev malbat yanî xemgîniya wê dikişîne, şîna wê dikişîne. Helbetî piştî vê tevcîrê malbat bi xeta xwe nî welatparêzî, netewî û şoreşa a ji bo wî rêzgarkirina gelê me yî û azadiya pêşeroja vî miletî ye bêtir xwe nêzîk kir. Hedefa dijmin neçû serî. Malbat bêtir li dora şehîdê xwe û armancê şoreşa xwe kom bû. Di saziya de, di rêvebiriya de, di kar de, di her tiştî de. Yanî berê nimûne bû û dîsa ma nimûne û mestere ji bo welatparêziyê, xeta welatparêziyê. Helbetî îro jî di nefsa vê roja îro în em 2026 in, em meha çaran e, yanî ma şeş meh din wê em ê têkevin bîranîna wê yî gi têkev sala deha de. Îro jî vê salê buhar xêr e, baran pir e. Miletê me piştî van xemgîniya û van şînê dirêj ev 15 salê em tê dibihurîn û bi taybet sê mehê berê em di em di zerfekî pîs de derbas bûn û Rojava xiyanet li me hat kirin, xedir li me hat kirin. Pir xortê me, pir keçên me, pir me sivîlên me, medeniyê me windan in, şehîd in, hêsîr in berî sê meha. Sê meh çêbû. Di piştî vê xemgîniyê di jiyana mileta de xemgînî tenê ne esas e. Alîkî jiyana mileta gela xemgînî ye, alîkî dî jî girêdana jiyanê ye, hêviya pêşerojê ye. Fe buhara me va şîn dibe, baran gelek hatiye seranserî herêmê. Gelê me jî hêdî hêdî geş dibe. Nifşê nû em nikarin wan heta heta di qehrê û di hiznê û di şînê û ewê de mezin bikin. Wekî van kulîlk û gulên nûka dipişkivin, pêşeroja zarokê me jî wek vê buharê hêdî hêdî geş bibe. Lê ti carî wê roja xemgîn ji bîr nakin û ti carî jî vê bûyera bi xwîn û bi şewat û demdirêj û dûvdirêj ti carî ji bîr nabe. Her em ê tekoşîn bikin. Her tekoşîna me û pêşeroja me, hêviya me nî jiyanek xweştir, bi rûmetir, istiqrartir, ekîd girêdayî bi çemê xwîna herikiyê û azarê dê dayika ê li ser şehîdê xwe û qurbaniyê xwe bi hev re dimeşe. Jiyan li vî axê Trajîdiyek wilo tabloyekê tîne pêşiya çavê mirovatiyê û Sûrî û gelê Kurd gişî her du bi hev re trajîdî dimeşin. Em hêviyê xwe wek vê buharê pêşeroja xwe û tekoşîna gelê xwe bo mafê gelê Kurd ji bo armancên van şehîda, bo armancên bi 10,000, 15,000 şehîdê me nî ku li ser axa me yî pîroz ji Indîwerê heya Efrînê hatî rijandin 15 sala em xwedî lê derkevin. Mihetat in, ketin çêdibe, rabûn çêdibe, tu şerekî di dwa de dişkê, lê tu di giştî de îrada te naşke, hêviyê te naşkin, em jiyan em pêş jiyaneke bi rûmet in. Canê serbest sax bê û hezar rehme li hemû şehîdê me bin. Gelek spasî we dikim. Spas ji we jî. Temaşevanên me bahar e, xweş e. Her kesî ji bajar berê xwe dayî gundê xwe. Îro jî şahîk heye. Xortê me jî li vir hîne cilê xwe yê kurdî li xwe dike. Merheba. Çawa ne? Baş e. Ev çend metro ye? Şeş. Şeş. Ama heft e. Cemê xorttir e. Navê te bixêr? Çiya. Tu ji ku derê hatî? Ji Qamişlo. Qamişlo. Ser çava. Sağ ol. Ka merheba ji we re jî. Çawa ne? Wala cilê te yê kurdî xweş ne. Sağ ol. Kê ji te re dorî tu? Xwedê min ji derve ji me re. Ji derva? Ha. Li tu ji Qamişlo hatî li ji Hesekê? Na ji Hesekê. Hesekê. Hesek kes nadirû. Erê çawa? Kî ye? Xwedê Serbest gelek hebû e. tê bîra min. Ha gelek hene. Baş. Ev cara yekê min. Saxbî. Xwedê cilê Kurdî ji xwe zatı nasnama me ye. Berê. Ne? Rast e. Yadê merheba. Kesk û sor û zer. Ne? Çawa tu baş e? Baş elhamdülillah. Navê te bixêr? Behiya. Tu ji ku derê? Ez ji Qamişlo. Qamişlo. Kuja gundê te? Dêm Şercî. Şercî? Evdê. Yani keça vir e? He. He? Û boka ku yê? Hê ez bûka virim jî. Boka vir jî? He. E, baş e. Çend zarok te hene? Zarokê min heşt in. Yek çû şehîd ket û heşt man. Rehma Xwedê li wan bê. Wê din jî sax. Xwedê emrekî dirêj bide wan. Sax Sax. Te her sal her wextê de vê rojê tê lê cara ewil tu tê. Nas tim tê. Tu timî tê. He? Mana wa goristana min val. Belê. Belê ji xam cîran li goristanê bûn. Belê. Hezar rehme li gora wan bê. Merhaba ji we re jî. Çawa ne? Baş e. Navê te bixêr? Saet bavê Egît. Ser sera ser çava. Ka em hinekî werin ba te rûnin. Ez dibêjim aniha li gundê we hinekî dar hebana hemî li bin sîka daran rûştiba. Ê walla dar hebana baş bû. Ne? Ê em li gund gund kiş şona ka şona ê çû qamşê şo. Hesekê herê li ciya çê şû derket Ewropa. Bes îro xweş e her kes vegerî gundê xwe. Walla îsal gundê me gelkî xweş e. Ne? Bahara xweş e. Mala te li Qamişlo ye? Li Hesekê. Qamişê mala. Qamişlo. Qamişlo xweş e lê gund. Qamişlo xweş e lê gund. Walla gund xweştir in. Bes îca bûyî meseleyek li sebeb e. Yani ji bo kar? Bo kar yek dişixule kar. Tu çi karî dikî? Xwediyê seyara me heye, Amerîkî heye. Ser seyara dişixule? Ser dişixule. Şixulê we karê we baş e? Xwedê nema wez'a giş zebetî, ne zebetî. Tişt nemayî. De inşallah baş bibe. Elhamdülillah. Anha a derdora mala te dar hebana çi xweş biba. Ne? Eyvallah. Anha rastî jî her malekê de çend dar çandibana, li cem melebê dar çandibana, li milet rûniştiba. Belê gundê me sed malê hebû. Belê sed mal. Çûn her herê barî kaç. Yala inşallah ê xweştir jî bê. Saeta te xweş. Sağ ol ya. Sağ ol, saeta xweş. Gelek spas. Temaşevanê me em ê her ba malbetek din ew jî hatine kabin ew jî ji gundin e mîvanin e kabin silav kir wan bikin. Merhaba ji wara. Çawa ne baş e? Baş ne? Sağ be. Merhaba. Merhaba. Çawa ne baş e? Navê we bixêr? Navê me Aras Şerîf Fatim. Wey ser çava navê te? Ferzat Heştofîq. Wey ser çava. Çavê wallah. Wî ji gundin e mîvanin e? Na wala ey me ji gund im. He. Ev jî Edîlê min. Em jî em zavê wan in. Erê. Em derketin ji xwe re çolê. Îro roja xweş e. Ber ser çava. Û yadê navê te bixêr? Navê min Seîde Hesên. Ser çavê. Tu ji gund e? Eh. Ser çavê min. Sağ ol. Ka rûne rûne. Cî xwe bigir rûne. Te got tu zavê? Erê wala bi zavê gund im. Zavê gund e. Ha. Îro padşe ye. Ser çavê min. Tu ji ku derê hatiye? Xwedê ji Hesekê hatim. Gundê te eşîr? Eşîra me ez ji mala Heştofîq im em Omerî ne. Gundê me Xerbe Sebhayî li pişt Kewkeyî. Bes îro ez mêvanê malbatê em hatim cem wan. Zavê wan im îro em derketin cem wan. A rih bi te hatîna. Erê wala. Ser çavê min. Destê we sax be. Gundê we xweş e wir? Xwedê xweş e. Ne? Îsal gund xweş e. Erê wala. Îsal biharekî gelekî xweş derketî. Bihar her derê heye îsal. Belê. Xwedê a ji Efrînê hatim heya vir bihar hemî xweş Erê wala inşallah. Xwedê Teala bidomîne vê biharê cew gelkî xweş. Erê wala. Ev jî te got gundê we ye? Ev gundê min e. Ez layê Şerîfê Fatimê me. Ez bar dikim niha li wir bû civatê dibû. Rast e. Erê ser çavê min. Çav sax be. Tu çi karî dikî? Ez tacirê siyara me. Oo, ka seyrak te li ku mayî? Ama giş li ber te. Yek miftakî bide me jî. Ahla sahla. Ser çavê min. Sax be. Ahla sahla. Karê te baş e? Elhamdülillah sax be. Tu birê xwe sax bin. Baş elhamdülillah. Wala gundê we gelekî xweş e. Na maşallah xweş e. Ama wîn gerek hinekî din lê miqate be. Rast e. Ne? Belê. Hinekî dara biçînin, a hinekî xweş bikin. Rast e. Ji bo aniha bi rastî jî me re cihê xemgîniyê yanî. Dema me re derbasî gund dibê, dibin hemî mal xerab bûne. Rast e. Ev çend sal in em dixwazin werin vê gundî bernameyê çêkin. Eywa. Tedî gundê mala Fatmê me gelek çêkiriye, me xwest vê gundî çêbike. Lê timî digotin gund kes nîne. Rast e. E. Kesî li vir nemayê, giş çûnû beled le nû. Karê me giş kar beled e. Ew wextê çandiniyê wana em tên vê dekê. Wekî din tên em buharî derdikevin ji xwe re. A nav gundê we çiqas dûr ye Hesekê ye? Teqrîba kêmî 20 kîlometre. 18. Ne gelekî dûr e. Na ne dûr e na. Ne dûr, 20 deqe. 20 deqe ye. A. Te bigine gund. Rast. Be ne? Ya de em werin ba te jî nikî. Kamera cem ya de jî. Ev şîraniye we bixwe çêkirî û kê çêkirî? Kê çêkirî? Ka wer, ka tu wer cem. Ka wer tu wer. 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 Kamîne şîranî. Tedî de Kurd berê şîraniye kesî nedikirî. Her kesî jin. Wan jina xwe destê xwe çê. Gelek enwaê wan şîraniye ne. Ya dê berê we çi şîranî çi çê dikir? Çi hebû? Maşkeng em zû hatine beled. Ha, yani piştî hûn çûn bajara û nema çê dike. Na. Ha. Ana can ne ne ca em dest pê dikin. Ne. Ca kulîçe ne Erê. û helwiyatê wekî dinin. Erê. Belkî na keçik bêtir zane. Erê. Te dî niha li YouTube'a dinirin. Erê wala. Ne? Ka te şîranî te çi çêkirî? Wala mişmişî em çêkirî. Kijan ew mişmişî? Ha ev. Ev e? Eh. Te Wê tehm bikî? He, em ê tehm bikî bes ne tu çakemî. Ey baş. Ka ev te çawa çêkirî? Ka belkî nikin me temaşa bikin ew jî bielmin. Erê wala. Eh. Ev e ya dihêk min xistê nêdê. Ka deqakê ji bo temaşevan zane Ev behsa xweşik kir. terîqa xwe zê bikin me. Destxakê? Eh. Me dihêk xistê dê û sêr bi şekir, sêr bi zeyt, vanêlek, kemboderek min xistê dê. Û min xweşik li hevdû xist, min sê qedeh ard xistê dê. Ew jî kiştik li hevdû xistin. Min hinek kir cêb û zê de û min êdin min rast kir binya tawê de min reba danî ser û ew ê cêb û zê min me bi şerê kiştik lê xist û min kir firnê de. Em elimîn em ê bi xwe çêkin. Ev jî fistiq in çi ye? Na ev ya ji xwe ji te rê min ê ji ber radê min giş be şirandî min danî ser. Hevîr ew jî. Erê erê rast e. Ka wî zane çi şiranî çêke? Ka bigir. Ka wî çi zane çêke şiraniya? Wî zane çêke? Şêranî çi zan çêkin? Kî ji ber zanê? Ê min dayikam zan. He? Tu ji dayika xwe wilo neelmî? Ez meselen kato tiştê sihal. Te dî gelek şîranî kurdî hebûn ha berê. Berê kurdan nedikirî hemî ji malê çêdikir. Dayika çêdikirin. Gelek mesela bêjin li herêma Cizîrê, li Kobanê, li Efrînê, li Bakur, Başûr, Rojhilat te dî her herêmekê wan bi xwe wan taybet hebû. Yani em zarok bûn dayika me ji me re çêdikir. Me tu cara ji bajara nekirîbû me nedîbû jî yani. Taybet dayika min zenguluk hebû cem herêma me digotin zenguluk. Me digot ka ya dê kengî zenguluka çêbike. Xweşî. Ka tu şêranê? Wê jî nizane. Wê çi karî dikin, çi dikin û dixwînin? Em ez dixwînim. De refa çenda ye? De. Baş. Ku derê? Miftî. Li Hesekê. Tu? Em ji mozif in mecbelî. Mecbelî ê baş e. De saeta we xweş. Qehwe we jî hazir dikin û Wê sabe. Temaşvanê me, em derbas malekê bûn, me firavîna wan jî xwar, lê piştî firavînê jî yadê behsa gelek tişt kirin, yanî binin çawa çê kirine, bi desta çê kirine, bi rastî jî gelekî tiştên xweş çê kirine, ji ber wê jî me got ka me hinekî sohbetekî xweş bi we re bikin, yadê Fatme çawa in baş in? Baş in, sax bî, ehl û sehlen. Sax bê, apê Reşa ji xwe zate Em li derve bi hev re bûn û doktor zate ew hevalê me yê kevin e û hev jî hevjîna te Islam. Islam û navê keçikê çi bû? Ciwana. Ciwana. Xwedê bêle. Çend zarok çend Te hê, birê te hê. Navî çi ye? Canê. Xwedê bêle. Sağ bî. Çend zarokî tu hene? Çar zarokê min. Çar. Di doj derve ne? Di dol vir. Te bîra wan kirî? Oo. Wêrê hûn hatine gundê xwe? Walla em kêfxweş in bi hatina gundê xwe, bi hatina we. Sax be. Miletê me, ehlê me mala malbata Fatimê li vir gişî kiyayî hevdu. Kêfa me bi ew ê tê gin û em giş destek bin. Em giş milê me milê hev bi. Em bi hevdu re bin. Belê. Kêfxweş. Yên rastî jî gundê me re xweş jî û bi taybet îro jî mala Fatmê hemî hatine vir. Ew ne îro kêfxweşiya we rastî jî gund gelekî xweş bûye. Yanî gund bi milet xweş dibe. Belê. Ne? Belê. Dema milet tê gundê xwe xweş bibe. Em hinekî behsa ev karê te bikim. Ev bi rastî cara min nedîn ev. Te kê li pişa te çêdikir, çawa bû? Xwedê ez emrê me ez deh salî bûm. Li vî gundî ji xwe ez elimîm vî karî. Karê sîx. Deh salî? Erê wela. Kê ber te çêdikir? Xwedê keçikek apê min hebû. Navê wê çi bû? Navê wê Asya bû, xaltîka Islam bû. Û ez û ca Islam jî me ji xwe re li wan dinerî. Em biçûk bûn. Xwedê hino hino em elimîn. Îca aneka ev enternet jî çêbû ne ez ji xwe re wilo hêwayê li malê ji xwe re sebra xwe Berê tentene hebû, Ev ji wan re ev in. qenewîç û ne. Ha, qenewîç, Ne? qenewîç, tentene. Cihazê keçika berê giş ev li malê ji xwe re çêdikirin. Her kesî axa çêdikir ne? Her kesî a xwe çêdikir, xwe hê alî xwe hê dikir. Erê. Kerebe jî tune bû? Kerebe tune bû. Lempe bû. Erê. Lempe jî bizmar anga belkî dîwara den a li wir dikutan. Erê. Xweha min î mezin û metka min. Lempa xwe datanîn ew ê û yek li valî yek li valî rûnişt û qenewî çêdikir. Biro karê xwe dikirin, êvar dibû jî qenewî çêdikirin. Qenewî êvarî çêdikirin. Erê wala. Daweta we li ku derê çêbû? Daweta me li gundê Meydin Qîra çêbû. Qîra. Ji xwe zarê apê hev ne? Ez û bavê wê layê apê. Ez û Hecî Abdullah. Belê. Îxtiyar. Erê. Daweta we li ku derê bû? Li wir? Daweta me 85 li Qîra bû. Eyamê berê teswîr Tune bû. Teswîrek hebû. Daweta di dua bû teswîr hat li cem me gund. Kursî tune bûn. Keçikê gund giş şipiya bûn. Yanî daweta evê anka. Davul û zirne bû? Na mitrib bû. Kî bû wê demê hunermend kî bû? Ew birê Abdulkadir Remo. Abdulkadir Remo. Ew bû. Baş e. Me nan çêkir û çay. Baş. Ev çi ye? Ka. Ev ya. Yek bêje. Ev ya ala Kurdiyê. Kesk û sor û zer. Ala Kurdî. Belê. Rengekî xweşik e. Ev berê hinek a çê kiribû te lê nerê lê tu ji xwe berê çê dikî. Xwedê ez anka ev Facebook a ez. Berê me ji xwe re rismet anîn keçika diçû ji cem hevdû neqiş danî û li ber awê çê dikir. Belê. Îca ana ev Facebook çêbûne em ber Facebooka ca çê dikin. Ev jî kesk û sor û zer. Kesk û sor û zer ala Kurdî. Ala Kurdî. Ev jî. Te gelek çêkirine ji van? Ev ya Eyda Nîrozê giya belkî 150 hebîm çêkir. Kî dihat diyarî min da wan. Û em hatin ser gir êvara eydê agirê eydê vê xistin xorta. Giş min diyarî da wan e. Her kê diyarî min da xorta. Ev ji bo mifta? Xwedê ji bo mifta çêdibî, ji bo seyara çêdibî. Tewnîs e. Gelekî xweş in. Destê we sax be. Sax. Tamam. Mala we ava be. Me xwest em silavkê bidin wan sohbetekê bi re bikin. Ser çava gelkî bi xêr ya ehla sehla. Sax be. Sax. Em jî xêr xêrhatina we dixwazin. Ev jî diyariya te yî. Wey gelek spas. Kesk û sor û zer. Ev diyarî ji bo ekîba Ax Welat. Axa Welat. Ey destê te Ev jî ala Kurdî yê. Erê. Ev ji bo ekîba me yê kemirvan e. Ev jî ala Kurdî. Wey destê te sax be. Em sê kes in, ev her yek yekî. Her kê yek. Destê te sax be. Dilê we ji hev nemîne, her kê yek. Saeta we xweş be. Gelek spas saeta we xweş. Ehla sehla. Temaşevanên me her yek ji cîkî hatiye û cêxa xwe şê kirine û xwarina xwe û hineka ergîla xwe û hineka jî her merheba cara. Çawa ne? Navê te bixêr? Can. Navê te? Yilmaz. Navê te? Can. Merheba navê? Rivîn. Navê te? Kendal. Doktor merheba çawa ye tu baş? Ser çava doktor Armanc. Merheba cara. Çawa ne? Navê we? Ca Armanc. Merheba. Ca Kendal. Ca Yilmaz. Ca Mîr. Yala sala sêza. Ser çava. Çawa ne doktor? Cihê we xweş e li vir. Dinyar û germ jî. Ne? Zû da em siba da li vir ne. Sax be, nav xêrê da be. Em siba da saet neh bû em li vir bûn. De. Cem efravî nexwar. Way sax be, me xwar cem doktor Cihan me xwar. Sax be, sax be. Doktor em min va te hinekî herû nexweşî û meşfe û tuxte îro te hemî ji bîr kirî. Walla heta 11 jî nexweşî hebûn û jê Îro heya saet 11. Bes em derkevin çolê piçekî. Caran saet bi yek du hêvarî ji telefon vedikin. Rast. Ne? Tu carna tu dibêjî xas kes ne tu xwe Tu nabêjî lo. Berê çawa gelek cara. Bes dema tu însanekî rehet jî dikê wijdanê te jî rehet dibe ne. Ew jî heye. Ne. Ji ber ku te dî mehna we mehna wijdanî ye. Yani exlaqî ye. Te dî dema însanekî rehet dibe bi der mere jî kêfxweş dibe. Berê rast. Ne. Na wên her sal çê nakin ne. Ev sala çendan wên tên vir? Xwedê ev cara yekemîn û me kom koma malbatê li vê de çêkir. Em bi xwe derdikevin, her sal derdikevin ema ev sal wilo me komek ji xwe me gelek êş dîtin di van salê şoreşê de. Niha ki ya wek dibêje cîlek neh derket me got bira piçekî êşa xwe jî ji bîr bike. Erê er Em gî tekoşîn bikin. Rast. Tu tekoşîn nekê, berxwedanî nekê em ê bisekirin. Ne, em ê her em ê berxwe bidin û em ê karê xwe jî bikin û em ê gera xwe jî bikin û kêfxweşiyê xwe jî bikin. Her tiştek li pişa me erê rast jî. Yani ev tiştê 15 sala dîrokek e. Yani şoreşek 15 sala zarokê ji dayika xwe bûye ana bûye 15 salî. Rast e. Ne? Ê 15 salî niha bûye 30 salî. 30 salî. Erê, erê. Cêba xweş e yan rastî jî vir jî em hatin gundê we jî biharekî xweş e îsal. Walla îsal maşallah yanî ewqas baran hat biharek xweş çêbûye. Ne. Baranek ne xweş zêde jî hat. Baranek zêde zêde. Ne. Bes maşallah biharek xweş e. Îsal mûsim jî heye. Xwedî erde ro ki. Bigê serî gelekî baş e. İnşallah. İnşallah inşallah. İnşallah. Kam werin cem dayikê jî. Ti jî ji gund e, bûka gund e? Vallahi ji gund e. Ji gund e. Eh. Maşallah ez kê dibîn dibej mala Fatimê Mîrû. Ê ev aile hatî maşallah giş mala Fatimê. Ne, mêvan jî hene? Ê mêvanê me jî bûniş me. Ne? Eh. Ana gişî ji malê ne, lê mêvan jî. Vallahi ev giş em ê malê ne û ê hatinî jî bûniş me. Ne? Zave jî ji mala Fatimê ne. Zave jî bin ji mala Fatimê wir. Wî cinsiyê dide wan. Me cinsî dayî wan bûniş malbatê. Zave ji ku derê ne? Kî? Tu ji ku derê? Ez bi xwe zava zavê mala Fatimê me. Wey ser çava. Ana tu ji mala Fatimê. Ana ehlê te bîjin çi bêjin? Na dîsa em teşerruf dibin. Her du eşîre jî. Erê wala. Tu ji ku derê? Ez kişlanî min ji Dirbêsiyê me. Ji Dirbêsiyê. Kîkan. Kîkan. Ne. Xa kîkan te dî 15 eşîr ne? Em ji mala mile ne. Mala mile ne. Ser çavê min. Tu çi karî dikî? Karê medenî. Medenî? Ê baş e. Yani karê te baş e? Na na baş elhamdülillah. Erê. Niha li herêma kîkan jî hûn derdikevin û win çawa? Te dî vir em bêjin bi rastî ji hesek heye Amûdê gelek eşîr hene. Salê carekê ji xwe re lo we dike şahî. Em pir derdikevin milê Dirbêsiyê Çolbastan. Te dî alanê me yî. Dirbêsiyê. Erê. Em wê de kom dibin. Qazê me wek eşîr, wek malbet û. Wek eşîr û malbat milê Çolbastan derdikevin. Belê. Ev sal em bûn zavê mala Fatime em tê balê gundê Ser xêrê bê inşallah. Ser xêrê bê. Ew xurt jî cilê kurdî li xwe kirine. Rast e. Ne ka maykê bide. Çiqa te jî cil û bergê kurdî li xwe kirine. Rast. Rastî jî dem ez dibînim xurtikî me ya keçikî me cil û bergê kurdî xwe dikî kêfa min gelekî tê. Erê rastî jî ji ber ku nasnama me ra ye. Ziman ernîgarî ye û cil û berg ne. Ana te herî ku de dibe va kurd e. Rast. Yani insan dibe nasnama nasnama me ra ye. Ez gelek cara dibêjim çima tu dema bi diçê li perçeyê Kurdistanê din tu diçê kujan sûkê bazarê tu dibînî hemû cil û bergê kurdî hene. Tenê li Rojava tune ne yanî. Ev jî kêmasîk yanî. Rastî jî ye. Gelek cara ez ê ê durên re wan dibêjim. Ya çima lû mezin nakin, ciyê xwe fere nakin. Yanî na keç û xurtê me belkî gelek cara dixwazin xwe bikin nabînin sûkê de. Ya jî taybet tê terzîkî bînî, xeyatkî bînî heyat ji te re bidirî. Ema li ber çavê te bin mesela li başûrê Kurdistanê tu biçî Silêmaniyê, Hewlêrê, Zaxo ku derê tu dinêrî hemû cil û bergê kurdî li xwe kirine. He. Yanî berî şoreşê belkî zehmet bû. Belkî berî şoreşê zehmet bû ema niha di şoreşê de ema hemû tişt bi zimanê me ye. Û em li Rojavayê Kurdistanê ne. Ne? Bijî ji te re. Saeta we xweş. Gelek spasiyê we dikin. Sağ bê. Temeşvanên me binêre her kes yadî ciyê xwe girtiye lê hêdî hêdî jî xana xwe dixin dadikevin herin govendê. Lê mîvanekî me yê ezîz helbestvanê Kurd Feratê Merdê merheba ji te re tu bi xêr hatî. Tu bi xêr hatî Rojavayê Kurdistanê tu li başûr bû me tu dişûpand tu li wir bû. Sal ji xwe em ê Rojava nin. Erê. Em jî em çûn hinekî gelekî li aliyê başûrê Kurdistanê em geriyan. Belê. Em bajar ji Zaxo bigire heta Silêmanî bajar bajar em geriyan. Hinekî me miletê wir jî dîtin. Erê. Hem bi Behdînanê wê û Soranê wê hemî jî delal in. Erê wala. Me ji wan hez kir. Hêjan in delal in. Silavê min ji wan re. Wextê me jî çiqeysî wala em têr nebûn. Heydik bû lê dîsa jî em têr nebûn. Silavê wan jî ji we re hene. Wey ser çavê me. Miletê wir gelekî ji miletê Rojava gelekî gelekî hez dikin. Wextê tu dibêjî Rojava dibêjî ser serê min. Miletê wa gelekî girêdayî ne ji vir ve. Belê. Belê. Îja em hatin vir. Ana îro jî gera te li ba mala Fatimê. Ama berî mala Fatimê tu li cin din bû. Em çûn gundikî me yê Êzdiya hebû ji bo Hoşerî, hoşerî em gundeke ew jî ji bo salvegera ragihandina yanî sedsaliya ragihandina çi a xuyabûn. Em hatin wir me silav li wan kir milet li wir bûn partiya wehdê ew pê rabû milet hatibû seyranê ji xwe li wir. Em çûn wir me helwestek got silavek li wan kir û miletê wir gelek li wir bûn. Her wiha em hatin atêş. Miletê me yê Bûglanê li wir bûn. Ew dibêje eşîra Bûglan. Silavê me gelek ji wan re ne. Ew jî hemî li wir bûn silavê me ji wan re. Kêm zêde me gelek malbat dîtin. Biçûkê wan û mezinê wan ketin nava war me xwarin jî xwar. Û gotin mala Fatimê ji anem gundê wan e. Belê. Aniha milet te dibînê hestê wan çawa? Mesela dema tu diçî ew jî kêfxweş dibin. Gelekî ji xwe em çawa divê em xwe ji civakê qut nekin. Belê. Bi taybetî hunermend, helwestvan. Îja em dixwazin herin wa bibînin, malbatê wa bibînin, gundê wa bibînin, danûstandinê wa, urf û adetê wa bibînin wekû eşîr in, wekû malbat in. Em hatin nav wan gelekî em kêfxweş in wele ji xwe re digerin dey ciwanê wan û cihaz tînin. Ev jî bûye çandek. Belê. Na eşîra gabara çê dike. Ne? Ha gabara Ha Bobilanya çê dike. Bobilanya çê dike. Gelek gelek Erê. Malbat malbatên mezin in eşîre. Ana mala Fatimê li vir çê kirin. Heft gundê wan li vir dicivin îro. Îja ez bawer im ji 10% belkî mala Fatimê kom nebûne ji ber ku gelek in. Erê gelek. Îja yê got pê hesiyan in. Kêm zêde li hev kom bin gelek. Helbestek em em wextê te pir nabin. Xwedê ez dîsa ez bêjim dengê min ketiye lê ez ê bêjim. Ez çûm gel buharê. Buhar gul da min. Ez çûm gel heyvê. Heyv hêvî da min. Ez çûm gel axê. Ax bereket da min. Ez çûm gel rojê. Roj ronî da min. Ez hatim cem te şerîf. Te hemî şimistan. Wallah ne xebera te. Ay sabe. Gelek spas bû te. Kêfxweş bû. Spas bû te. Spas. Bilin dimesparên me. Her kes xwarina xwe xwarin. Her kesî sohbetê xweş bi hev re kirin. Her malbet wekî zû de hatine dîne hatibû ku lê dawî de jî hatin. Govenda xwe bi cil û bergê kurdî her kes hatin vir bi rastî jî lê ev jî kesek hatî dandin me em bêjin kesê din pê rabîne kî ne yek jê karkir e. Merheba karkir. Merheba serçava xêr hatin. Sax bê. Dengê muzîkê hinkî bilind e lê dengê me baş tê evre. Baş baş dimeşe. Govend xweş e. Xweş e erê wala. Xwarina we kêfxweş bûn. Sax bê. Saeta we xweş spasiya we dikin. Sax bê. Wê ax welat. Em kêfxweş im dîtina we. Ay sax bê karkerê hêja. Ana em bêjin tanzîma vê kî pê re bûye? Wallahî tanzîma wê ev hema ev sal û nîvek meclis û eleqatê me çêbûye dimnê malbatê de. Li gor wê me tanzîma xwe kir û me me got hema wek bê dilê xorta xweş bibe, geş bibe. Em kêfekê bi hev re bikin. Xwedê me dest pê kir û Yani wê çend kes in e? Em meclisa me malbatê em 12 kes in. Her her yek her kesek. Bavekî dimesirîne ew her bavek 250 heya 300 kesî ne. Wekî di eleqatê me hene. Karekî malbatê hebe, tiştek hebe ew ser kar dikin. Wekî di ev tenzîma han eleqat û meclisê em bêjin. Na em bêjin ev du proje ne her sal wî çê bike. İnşallah. Ev sala çenda wî çê dike? Tek baş na. Ev sala çenda ye? Ev sala yekemîn wala. Yekemîn. Sala yekemîn şahiya xwe çê dike. Belê. A îsal na gundê we gelek hene. Gundê me pêş gundin. Pêş gundin ha. Ji berî niha me li Ozimber çêkir, îna derbas bû. Me li gundê xwe yê Ozimber çêkir. Ha. Û beyrê jî me gomê şer jî çêkir. Ha, Gundê me Qîra heye, Ozimler heye, şer jî ye, Eqrebî heye, erê walla. Belê. Me vê dikin û ser kevin na milet hinekî nehatîne. Milet giştî nehatîne. Walla me dawet şand. Me got ê bê ser seran ser çava gundê me teva yani. Em kêfxweş dibin dîna her kesî. Ez sal em jî bêjin mala Fatimê sala ê sala hatî sala nû re hemî werin. Dema devrim jî dibe xweş dibe. Walla kêfxweş in dîna teva. Gelek spas saet. Saeta we jî xweş, spas xweş ser çava. Belê temaşevanê me ezîz û delal. Îro em li gundê Girê Rojhilat bûn. Yanî Girê em bêjin Mala Fatimê. Ji me got Mala Fatimê hemû li vir civiyane. Govenda xwe jî girtin dawiyê de. Em hinekî ketin govendê jî. Li rastî jî govend gelekî xweş e. Dema tene govenda kurmancî nizanim. Ji ber ez neketim a şêxanî ye ketime. Temaşevanên me îro em li gund geriyan. Yê dawê de jî milet her kesî berê xwe da vir û li vir jî em ê xatir ji we bixwazin. Îro em li vê gundî bûn ka heya heftekî din em ê li gundekî din bin li vir jî em dibêjin xatirê we.